Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê bername civat taybet e bi guhertina sîstemê xwendina bilind li Rojavayê Kurdistanê mebest û armanc jê çi ne? Ev mijar wek de her yek ji Doktor Ferîd Sedûn mamoste li Zanîngeha Feratê li Hesekê û Doktor Mihemed Reşîd mamoste li Zanîngeha Selahedîn li Hewlêrê û mamoste Farûq Hac Mistefa berpirsê Dezgeha Berçav ji bo ragihandin û azadiyan. Belê temaşevan hêja hûn jî karin beşdariyê de bername civat de bikin û pirsên xwe arasteyî mêvan stûdyo û Skype bikin ew jî di rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast. Doktor Mihemed ji cem te dest pê bikim. Di dema niha de weke ku tê xuyakirin û li ser erdê sîstemê xwendina bilind ango Te'lîmil Alî li Rojavayê Kurdistanê ew ê navê Zanîngeha Peywendiyayê bi rejêma Esed ve hatiye sekinandin ango rawestandin. Bedîlek jê re hatiye dîtin ew jî ji aliyê PYD ve ku zankolo dê ava kirine. Ev guhartin ya sîstemê xwendina bilind nerîna te jê re çi ye, çi nirxandinek jê re tê kirin? Bi heqîqet spas ser pirsa te. Gelek spas. Eger em sîstema xwendinê Sûrî binerin yanî sîstemeke baş e, dewlet hemû mu'teref e pê tiştî rêk û pêk e yanî li ser ku muedlec jî. Mesela eqîdî û mesela be's wana xuya ye. Lê sîstemeke baş e. Yanî meqbûl e li dewletê alemê hemûkî weke dewlet rêk û pêk diçe. Kîjan sîstem doktor? Sîstema nîzamê Sûrî. Dewleta Sûrî, bibûre, dewleta Sûrî. Lê sîstemeke muedlec e. Behsî. Xasen taybet ji furu'ê nazarî. Ew tişkê xuyayî dewletê totoliyar weke Be'siya, weke Şu'î wana, nîzamê wana hemû jî îdeolojî ne. Yanî ser vî tiştê hanê jî yek bi nisbê ji Kurdan jî heta baş yanî ne xerab e. Çima UNESCO mu'teref e, Umam Muttehîde mu'teref e, dewletê alemê hemû bi şehadê wa dikin yanî. Lê ev tiştê ku çêbûyî li nav Kurda mesela pkk ku ev sistêm diguherin. Yanî tişkî seyr e mamosta. Yanî wek ku dibêjin cara bi erebî mirov ji dawî de dest pê bike. Axir û ner axîr fermana ku derxistine pizişk dektor wê şehada wa tedîl bike. Tedîla şehada. Belê. Tedîla şehada baş e 41 li Sûrî ji ji zankoyê Sûrî xericî û şehada înakê tedîl bike ser çi? Wek ku dizanim teban serpêhatiyê min jî ki di vê meseleyê de hene. Yek ku ji dewletekê diçe dewletekê tedîla şehadê tê kirin. Ser di esasan. Esasek jê li jinak dirûnê, tu jinaka pasport, yanî eger doktora be divê ku ê ku li ser wî re merhela ser wî saz musaed yanî saz be. Ser di tişta dibê. Yek meseleke teknîkî fenî ji bo ka ev şehade hanê muzewer yan ne muzewer e. Belê. A dîtir ew li jina hanê ka sistêma wê dewleta hanê bi çi şêwayî ye. Aya. Yanî bi adeten wilo çêbûyî, talibek ji derve çê tedîla şehada wî dikin heger ew li jina han yanî muwafeqe dikin. Baş e evê va camêra ana wê tedîla şehada bikin. Yek jî ne ku êgo ji derve hatine, ji ê ji Sûrî, ji Sûrî tewav kirine, ji zankoyê Sûrî xelas kirine. Pizişk. Ka bê çilo tedîl bikin. Çi licnê wa hene, çi lican hene. Mamoste bi kêmayî licna ku dirûnê divê ku reîsê wê ne profesor be Ustaz Musaed be. Ez hatim Kurdistanê li vê dirkê di 2006 de licna sê meha ez mam heta ku ew licna rûnişt licna rûnişt pirsên hebûn pêşî teknîkî mesela teqyîm kirin û piştî wê nakê ka muqarene ew şehadan ku me aniyê aya weke as Kurdistana ya a Iraqê bilindtir ya nizmtir e cem wana yanî ev meyar ne gelekî muhim e. Ka baştir yan re. Bi îtîbar min ji dewleteke Ewropî ez hatime ekîd 100% muwafeqet kirin yanî. Dûr û dimîne me lijna a ku teqyîm dike ka malûmatê te, exbarê te, şehada te, te çi şêwayê anî wana ew lijne taybet yanî. Lê ji bo va camê re ev fermana ku derxistine yanî ê me bi xwe ez tiştekî li pişt wê la dinerim. Xefk in hene xefk. Were şerk. Ev kesê hanê wê şehada wana werînin. Û ji cem xwe bên wana îbtîzaz bikin dûre. Yekî bê şehadekar çi bikin? Meger şehada xwe li eslî bê. Şehadayê nakê bigirin. Îbtîzaz e dizanê. Ev pêngav çawa e? Doktor ev pêngav çawa tê xwendin? Ev meseleyên exlaqî nabe. Li dinyayê jî çênabe. Însanî nabe. Telîmî ji xwe tişkî wilo tîne. Mesela telîmî. De ka baş e wê çi lijne wilo? Wê ser çi esasî yekî bizişk dektor 15 sala 20 sala kar kiriye. Piştî ku kar kiriye. Belê. Ka wê çilo teqîma vî nabike? Dika baş e. Bere anha belkî Saz Ferîd Sadûn ew jî mêvanê we yî. Belê. Navê yekî profesorekî bênê ku lijne têkeve wê lijne lijne bênê ji wayê kesê hanê. Ya bo ew ê ku ji derve hatine. Taban ez zanîm 100% jî kê venagere. Ê ku şehade ji derve wergirtine weke ku li Sûrî taybet şehadeyê dektora. Taybet ew firmana ku nû derxistî pirsiyata li ser wê naya. Cewab ev e. Yanî ne însanî, ne exlaqî, ne ilmî, ne yanî hema tiştek tune ne meqbûl e. Baş e Doktor ez ê dubare bikim cem te. Kak Farûq, Doktor bi xefk bi nav kir ji rûyê exlaqî ve nayê qebûlkirin, ji rûyê akademî ve nayê qebûlkirin guhertina sîstemê xwendina bilind, tehlîmil alî, li Rojavayê Kurdistanê ji ber li gorî tu pêweran weke doktor dibêje nayê qebûlkirin çi pêwerên navdewletî çi pêwerên navxweyî. Spas. Bi rastî nizim doktor tu doktorê cama û li vir tedrîsê dikî? Belê. Xweş. Îzen tu mutelî li ser enzîmê telîm el alî û gişkî. Bi rastî li Rojava li her sê herêmê me jî ne li Efrînê û ne li Kobanê û ne li Cezîrê jî bil esl ti sîstemî telîm el alî li cem me tune bûn. Belê. Ti camia li cem me tune bûn. Li Hesekê hebû, ew jî firû in. Yanî firûê camîê esasî li Hesekê û li Dêrê û li ew ê vekirin û camiatê xasa jî hate vekirin vê talî. Mersela telîmê mixabin hereka me siyasî a hizbî bi şekil am ne bi rihekî mesûl ne bi mesûliyeke tarîxî li ber sekinî. Belê. Rejîmê ku wan xwe kaş kir ku PYD ewana qewitandin ku bi çi rengî bû ev mentiqa ev herêma vala bû. Vala bû ji telîmê esasen. Yanî bîmana tiştekî rejîmê jê nema. Quwa siyasî hane li wê derê ku kî bê jî wa li ber îstîhqaqeke ku telîm ava bikira. Yanî bîmana xwendin ava bikira. Belê. Ku ne PYD ba, ku ENKS ba jî Wa li ber îstîhqaq ku xwendin pa ew bikira. Çimkî miletî me berê jî yên hêviyê zimanê xwe bixwînê û hîro jî meselan ez çend roj berê li Kobanê min fitra ki berê li Kobanê min dît heta kur ino îstîcaba zarokekî çûk bi zimanê kurdî ra yan jî a mamostakî yan a heta yanî li min dinêrin ino pirsine ena ez Ez ne pirs im, ez bi erebî behs bî diaxivim, bi lek nake kurdî. Ewana yanî yanî misqeriyê xwe jî me dikin. Yanî bê mane kenê xwe jî me dikin. Çimkî ewana bi zimanekî kurdî pak niha diaxivin. Niha dibê mamoste, dibê berpirsiyar, dibê dibistan. Niha ewana wa dibêjin. Di zimanê xwe yî şe'bî de, di zimanê xwe yî îgelîrî, adî, yanî tenawilê adî de. Ev fetlek, fetla hane ku mubaşereten yanî hema Di çûnê de jî berê zotî tedî partiyên me kurdî xelekên zimana çêdikirin. Heta şade jî didan, şadê mamostayê jî didan partiyên me di mala de, di şikefta de. Û nizam tê bala tê ne bala te jî heta girtiyên xwendina zimanê kurdî heye. Yanî girtiyên xwendinê zimanê kurdî yanî muteqil re'yî, muteqil siyase, muteqil hizbî, muteqil et-telîm bi luxel kurdiyê ew jî heye. Yanî dorê 15 kesa me bes yanî hatin girtin ji ber ku di mala xwe de mersela zimên yanî ziman tedrîs tedrîs dikirin. Xelekî hokirina ziman ava kirin. Hîro dibistan vebûn. Heta em bibêjin ev xwendina gerek e ne gerek e. Derûrî bû me xwe ji rejîmê qut kira ne derûrî bû. Rejîmê em xwe ji me qut kir. Tiştekî me û rejîmê nêv hev de nema. Belê. Li vî gorê jî Hêzên hane ku PYD bê ku kî bê. Ê min ez ke yanî çalakvanekî civata sivîl di merahilê fewda de, di merahilê herbê de ez mubaşerten di yanî tiştên hane bi lez ji xelkê re yanî divê dibê tiştên însanî. Tiştên însanî çi ne? Îsafat in, xiyem in, telîm e. Ev hîro OCHA, Umma Mut yanî bê mane Mekteb Tensîq li Şûnên Însanî ye. Di Umma Mutehîde hîro karê xwe Baş e, va ye. Mamoste ez ê pirsek ji te kim. Di vir de eger hat û ku sîstemê xwendinê çi ji seretayî, îbtîdayî, heta zankoyê were guhartin, yekem pêngav jê re çi ye divê danpêdaneke navdewletî bûy sîstemê xwendinê were kirin. Eger danpêdan heta weke îro jî nehatiye dan. Ew sîstemê xwendinê ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye sepandin, îdeolojîkirî ye. Ne bi tenê mebest jê zimanê kurdî ye. Pêwîst naka bi zimanê kurdî, zimanê dayikê zimanê kurdî ye. Her pê diaxive. Mebest jê axaftin bi tenê nîne mamoste. Ok. Ez ji te re pêşiyê de bijim sebî bira tu mutmein bî û tekrar jî nekî. Mersela îdeolojî ye. Çi yanî mişkela me hane xwendinê li Sûriyê ne bes îdeolojî ye bi ala fikra. Yanî ew mekanîzmê hane ku tedrîsê dibû, ew mewadî hanî hevzî, mewadî muqabele, mersela mufadilata, mersela îmtîhanatê hane berî ku tu werî qebûlkirin di kulliyê de. Û roj yanî bi mana sal bi sal jî tetwîr dibû ev ev mesela li Sûriyê jî. Sûriyê jî li ber mişkelake mezin e di hêlê xwendinê de. Em werin li cem xwe jî heta li cem me. Mesela îdeolojî meselake şermezar yanî merî şermezar dike. Û ez dibêm eyb e îdeolojîye. Xwendin şikleke, îdeolojîyet şikleke. Lê heta îdeolojîyet jî hebe ê min ez ke Farûq û ke ke çalakvanekî Kurd ez bi îdeolojîyê natirsim. Çimkî yanî ez munadilekî qediya munadilekî vê qediyê me û di xetra hatime girtine tevî ku min terbiye qewmîye xwendiye. Tevî ku dibin yanî ew ew terdîd şîar es-sebahî we heta mersela el-muderib el-fituwa we we bedlî bedlî min î eskerî lakin ez bûme munadire qediya xwe. Ew aydolojiya hane tu dibêjî jê tirsî xesîl dîma yanî dîmax ew aydolojiya nema di vî yanî bere nîzam nikanibû hîro jî di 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 va wextî hane ku Telefon bûyê bûyê camat, şaşî teyî komputer bûyî camat, nema îdeolojiyê tirsî. Tevî vî tiştî jî em dibêjin, ez anha ji te dibêjim, ez dibêm YPYD vê meseleyê xwe ji min dûr xe. Ji xwe re ev sahe azad e ala fikra her hizbek azad e îdeolojiya xwe çi be bira yanî îdeolojiya xwe be. Yanî kesin meselan bi ala fikra. Esasê netewê Berzanî kal e. Di her malekê de Berzanî kal e. Ez bi wê bawer im. Yekî dînê jî bi Abdullah Ocalan bawer e. Çimkî îşê me pê tune. Lê bivê yanî bi mane telîm û siyaset û îdeolojiyet bivê parçekî ji hev de ev merî şermezar dike. Lê îstîhqaq îstîcabe ji ber îstîhqaqa merhelê mersela vekirina mekteba û mersela zimanê kurdî ez dibêjim bijî. Doktor. Mamoste Farûq dibêje tiştekî asayî ye ku sîstemê xwendinê hatiye guhertin, xwendina bilind. Bi nerîna te ez ê vegerîme bibûrim. Na na, xwendina bilind, xwendina bilind xêr e. Xwendina bilind ji ber ku ew zarokê me yî, bes deqekê min de, zarokê me yî mesela sefî 80 bû, ew sefî niha bû, ev heşt salê hane derbas bûyî, Hîştin ku beklorye bistîne. Ku wexta beklorye hate naskirin cem me digot şadî bi mena îmtîhanatê PYD û îmtîhanatê rejîmê. Ev nayê dina ber îstîhqaqê ku camia were vekirin û camia hatiye vekirine. Lê wextê tu ji min re vegirinî ino ya exî vana camia vekiriye. Ez ji te re bêjim opozîsyonê jî vekiriye. Li Idlib jî sê çar camia hene. Yanî di herêma a opozîsyonê de. Heta ku em vê pirsgirêkê em hil kin, îzen pirsgirêskeke girêdayî bi îtîrafî siyasî, îtîrafê siyasî ew teswîye ke. Bînê ku rejîm şadiyê min îtîraf nake, ez jî bi şadiyê rejîmê îtîraf nakim, çimkî camea li cem rejîmê jî bûne meqeratê herbê, bûne meqeratê eskera yanî. Û Kuliyet el-Ulûm el-Siyasiyê li Til li Til Munîr bû meqer eskerî, Tehwîla camea a Baramko kirin. Baş e Doktor. Mamosta Farûq dibêje tiştekî asayî ev e ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê encamdan derbarê guhertina sîstemê xwendina bilind. Yekem car ew sîstem ango ew pêwer çi ne ku xwendina bilind zanîngeh li ser têne avakirin. Eger hat û bi vî awayî zanîngeh werine avakirin tê wateyê ku her kesek bixwaze îdeolojiya xwe ferz bike zanîngehekê ser astê bilind ava bike. Ev tişta rewa ye bi nerîna te? Mamosta dizane ji bona Sûrî bi taybet û mintiqa Kurdî îdeolojiya Be'es bî çawa bû ev ana îstensax dikin. Nefsa nisxa Be'es didin. Li wextê nizamê Be'es li sereta yanî li îptîdaî şebîbê Tela'a hebû şebîbê û piştê wê ne Îttîhad Telebe li zanko hebû. Evane nefs jî. Zarokê piçûçik ne ku mesele qesda wan mebestê wan ne ku mesele zimanê kurdî ye. Îdeolojî zarok wê were dibe ku pêşî Serokê Ocalan ser wa kitêbê wa yê dibe bêjî Serok Apo. Nefsa li vê dê Sedam Husên jî wilo bû. Ew 2050 hatin vir minhac li wê hatin guhertin. Kitêbê Tilaba ku dan wana ê merhela edadî bi daxwa yanî li Kurdistanê min yekê wekî hîna suretê Sedam ser bû. 2050 ew xelat ew kitêb hemû kişandin. Belê. Yanî ne ew wî sîstemekî wilo ilmî ew kitêba danî. Vê cejbûn ev tenê zimanê kurdî lê ne muedlec. Yek, bes evane qonax jê lazim in. Menhecî jê lazim e. Çawa menhecî? Menhecî anha ku ana destûr bê guhertin, destûrê wê qanûnê perwerdebûnê çêbibin. Yanî ji bona zimanê kurdî nabin hemû sistêmê telîmê herin bikin kurdî na. Merhela îptîdaî, merhela îdadî gav bi gav, qûnax qûnax. Eva camêra ji paş ve dest pê kirin. Ji zankoya dest pê kirin. Ev tişkî maqûl e. Tişkî dikeve seriya de. Li Efrîn zanko çêkir. Ka Misirê wê çi ye? Efrîn çû. Ew çî hemû çû. Saz behsa hikûmeta ava mueqet got nizamê telîmê nizamê telîmê got çêkirina hikûmeta mueqet. Belê. Saz ji te re bêjim. Li Tirkî ew medresê Sûrî hene. Ew tulabê Sûrî diçin medresa bû sistêma hanê minhacê Tirkî tiştî wayî ew şehade muhteref e pê. Fehsê xwe diqedimînin karin têkevin kuliyat û camiatê alemê jî û camiatê Tirkî jî. Belê. Ez wê dirî bûm mantiqî bi dîtina Rojava. Pirî wana ew tulabê Rojava. Lê Rojava tiştek tune. Cama Efrînê. Ka ew tulaba re çi hat? Mesîrê wa çi? Mamoste ev meseleke siyasî miletê me dixwazin derxin milet miletekî cahil. Li mala xwe zarokên xwe dikarin perwerdeyê zimanê kurdî bikin. Em hemû jî vî şiklê halê re bûne. Ev 60 sal 70 sal em diçûn ser zimanê me kurdî elhamdulillah baş e. Li vir jî nefsa wî sistemê pê re bûn. Lê lê piştî xwe hesiyat. Zimanê kurdî erebî nema. Kaka ne mesadir hene. Kurdistan dewletek e. Hemî miqewmatê dewletê lê hene. Lê mesela federalî û mesela emle û serok wana yek in. Sê nîzam li vê derê guhertin poşman bûn. Mesadir û meraci li zankoya tune bûn. Anha zimanê erebî kuriya qanûn. Ana zimanê wan erebî mexsiyê de. Ev çar sal e. Mistewa yanî hestê telaba gelekî bilind bû. Baş em ê rîsaleyê doktora bê çê bikin yan majistêr. Baş e mana mesadir û meraci lazim e. Dê mesadir û meraci çi bixwîne? Tune tune. Bawer bike ji Xwedê 2006 de ez dersê didim. 2006 û 2007 û 2008 tilabê merhela çera ku dixericî behs çêdikirin me lîcan me min dirûniştin. Bê lîcan. Me necehan dibû xelas. Pêşî ji xwe sala ewil behs tune bûn. Behsê texeric tune bûn. Serê me lîcan çêkirin. Her du talib bi behsekî piştî wî neaneke her talibek diqedimêne behsê xwe lijne dirûnê pêr munaqeşe dike. Madeke esasî ser derece ser e. Mamoste ev tişteya li Rojava tune. Mamoste însanê cahil in. Yekî dektorekî pispor meseleyê xwe perwerde tune. Îxtîsasat tune ne. Seqafeta qedîrê anî dixist qehpê wa de. Seqafeta tecîş tecîş yanî eskerbûn. Zanî bi çi seqafet e? Em hemû jî dizanin tarîx. Pol Pot Pol Pot hebû tecîş mueskeret li mujtema. Nefsa wî sistemî yî. Nefsa sistemê Pol Pot e. Milet hemû kî dixwazin bikin esker. Çima yî? Nîvê xortê me hemû bazan, nîvê ku mayîş tê kirine bi meaşa feqîra, hacetên, wedê îqtisadî gelekî mutedehwir e. Zaro zanî bi çi derxistin ana? Berî firmana berî dawî, çê nabe tu zarokê xwe bi seyarê bibe medreseyê hikûmetê. Ê kuro medreseyê wek kes îtîrafê pê nake. Ba ev ev talibanê wê bi kirine ya bisêne. Wê bi mena herî cem'a. Tu dewlet îtîrafê pê nakin. Dewletekê bere bêjin bi filan dewlet îtîrafê ser kes tune. Mesîrê wana ev çê bû. Tu mesîrê tu mamosta yanî tu as tu afaq tune ne. Afaq ji ve ev talaba ku xwedina xwe berdewam bike tune. Derdikeve miletekî cahil. Ev gelekî muhim e ji PKK re. Wilo bêne serê mendalê me ne xortê me jî serê zaroka. Zimanê Kurdî ji ber ne muhim aneke vê qura. Em di di qonaxekê de ne di qonaxa hereket teherrur. Em ne merhelet el bîna in. Kurdistana Iraqê di merhelet el bîna de ye. Kaka em hîna em rêzgarbûnê dixwazin. Îtîraf me tune ne bi destûrê ne bi qanûna ne îdar ne tiştekî. Îbareten mecmûeke museleh hatî ker vê mentiqê de ew rejîm hevdû re îtîfaqî kirine sibe wê here û xelas bû. Ev haya nikare ti sistêma bimeşîne. Mesela îdarî sifir e. Baş e. Doktor zê vegerime cem te. Mamoste Farûq Doktor dibêje bi tenê mebest ji leşkerkirina nifşên Rojavayê Kurdistanê ye. Hizirên ku ew dixwazin serê we de biçênin wê dixwazin bes zê amaje bi tiştekî jî bidim weke doktor ku gotî Her welatek mamoste Farûq dema ku dixwaze zanîngehekê ava bike, rawêjkariyê bi wan rêxistinên xwedan pisporî û ezmûneke baş dikin. Cemaeta wê ku pisporin ji derve ne tên ne li cem xwe heta ku em bêjin şîreta li wa bikin, pêşkêşî wa bikin, proje ji wa re pêşkêş bikin. Cemaeke dema ku sîstemê xwendina bilind rojavayê hate guhartin. Bê ku amadeyî ez ê bes beşa ji te re bixwînim beşê ku di wê zankoyê de hatine vekirin û talebe lê werine wergirtin, Kuliya Tub Beşerî, Pizîşk. Kuliyet Terbiye, Perwerde, beşên tê de Malim Sef, Bîrkarî, Riyadiyat, Ulûm Siyasiyê, Zanista Ramyariyekan, Ulûm Nefsiyê, Komelnasî, Tarîx Mêjû, Cografya, ev û serbarê wê ji kulîjên endazyarî bo nimûne endazyariya peywendî û komputer û petrol û hendese çandiniyê zîraî. Ev karmend, ev serperiştiyarê va hemû beşe di dema şeş heyva de sal û roj de çawa hatine peydakirin? Ku ez cewabê bidim pê re li doktor vegerim lê ez doktor vegerim pê re cewabê bidim. Kîjan tu dixwazî? Azadî doktor mamosta. Cumhuriya Mehabada Kurdî ku wexta hate avakirin. Belê. Wê çaxê bira bigotana ino kewadirê me telîmê tune ne ê camî. Û kewadirê me telîmê tune ne we bi talî em wezareta telîm çênakin. Wezareta terbiyê. Belê. Wexta cumhuriyê hate avakirin ew cumhuriya feqet pêşmerge hebûn, şorişger bûn, pêşmerge bûn. Wezareta dîfa tenê muheyye bû. Û wezaretê dînê jî gişkî Tiştekî muheyye tune bû. Lê îcbarî hikûmet çêkirin, wezaret jî çêkirin û wezareta pêşmerga jî bû wek wezareta dîn. Çimkî ev îstîhqaqekî îdarata ye. Yên te heta îdarakê çêkî dibe te va cewanibê hane ku derûrînin ê xedemî dibe te pêk bînî. Ev yek dibe bala me re dabe. A di diya ez ji te re nepestin Û eva evê dikim. Ez dibîm ino meselen mimkun kewadir hebin û mimkun kewadirê wan van in ya filan in ya bîvan in wala eleqe çêkirê wan ez im çi çêkirê. Ez ne vê dibêjim. Bes ez dibêjim waqeyê Rojava li ber îstîhqaqekê ku ne bes mekteb û dibistan werin çêkirin heta unîversîte jî were çêkirin û nîzamê telîm el alî jî tê de were tepkondin. Û ez hêvî dikim û ez yek jî ke çalakvanekî civata sivîl ez bi xwe jî di yanî bîmane Eleqe dikim bi alemê re ji bo îtîrafa şehadatê şehadatê me. Belê. Wek çalakvanekî opozîsyonê ji Idlibê çawa me em Brukselê. Brukselê ez û wan em her dî bûne yek me kire bendek ji rîsala a Mujtema el Medenî ji Îtîhad el Ewropî re îtîraf bi wesaîq el telebe. Hedok ne wesaîq tenê û îtîraf bi bi esatist ew jî. Ji ber ku ev istazana evna jî heqê xwe ne ji ber ku wana jî hîdina xibret biriçû. Li li Entabê û li filan derê ala fikra wa şadî hane ku pê dixwînin îtîrafê ew şadatana ji Cezayir tên yan jî ji Lîbya tên. Bila xeberê te jê hebe. Ne şadî Tirkiyê nin. Yanî ne Tirkiyê ji cem xwe de tînê. Şade ji Cezayir û ji Lîbya nin jî. Şadî hane ku talî tila bi distînin. Ev yek. Ê didiya ê li Idlibê zotî bi xwe şada jî didin û bi xwe camia jî vekirine û ev reîsê hikûmetê hanî ku î mueqet ew bi xwe reîsê camiakê ye jî. Belê. Ne hîn bes camia jî hatî vekirine. Li Efrînê jî zotî nîzamê xwe bi xwe çêkirin, nîzamê telîmê bi xwe çêkirin. Em werin li ser mamosteyê xwe, doktor. Doktor di pêşiya gotinê xwe de wek qiyadiyak, wek akadîmekî kurd jî dibê nîzamê telîmî nîzam xweş bû bes îdeolojî hebû nîzamê Sûriyê a yanî av yanî dilê xwe bi nîzamê telîmî Sûriyê mayê ye. Ew yihanî ku merî gazinca cê dike. Li niha ji cewaba xwe di diya de jî vedigere dibê ma PYD ew kopî ji nîzamê Bees kopî kirine. Ma'al ilm. Îdeolojî. Îdeolojî ku çi be? Te got nîzam talîmî, îdeolojî jî okey. Yanî bi mana şûnê Beşar el Esed te got Abdullah Wecdan kirinekî ye ev zarok. Ev ez jî qebûl nakim û ez bi te re me jî. Dibe ev sûretê Abdullah Wecdan û yan wa me re li îtîfaq bike kî zuema ê Kurd in li ber tevgera Kurdî de dibe îcmaek li ser hebe. Di terbiya weteniyê de ya ya tarîxê de kê bizekirê va heqê heqê ey munadilekî Kurd e ala fikra. Ey munadilekî Kurd ber ber Kurdistanê va xebat kiriye heqê xwe dîrok ser wî bise dîroka Kurda ser wî bise ew bibe. Yanî ey yekî Kurd li ber qediya Kurdiyê doza Kurdiya xebitê dibe dîrok ser bisekine. Ev heqek e, heqekî tebîî ye. Ew munadilê wanî teebî Ne re talê yanî bê mane cîlek pey wî re jî nizanibe ino kî berva teebê kê ew yek yan dê vê qonaxê ev jî guneh e yanî. Eydolojiyet û ew em di dê wê ne. Bes xencî eydolojiyetê riyadiyat û zîraa û betrol û û nizam ew. Ez hûnim ewekê zem dostek min. Taliba tib e li Kulliyet Tib fî Re's El Eyn. Dermanek dide min, min re wesif dike ji bo grîpa min e sê rêberek ku ez kira bimre. Doktorî tebîî îhanî ku ew e î Meşfe El Esd El Camî jî tedrîb bûye, wî jî dermanek da min min çû kirî. Ez feşilîm û ez kira bimrama. Wê keçikê bi dermanekî ji min re wesif kir, ew keçikê hone ku em ê em em dî va çi kuliyê, ji min re dermanek wesif kir sala sisiyan e fikrî min ya diyan e ya sisiyan e, min çû xwar ez pêr hecî bûm. Bî mane ez ne ji te re dibêjim heta kur ev kuliyatana jî hatîn ne jî hatîn in, lê em ke ke kurd li ber vê îstîhqaqê telîmê ne. Dibe tevgera kurd hemû, PYD'ê xwe jî, bi ENKS'ê xwe jî, bi bi çi hêzên honeyî teve civaka sivîl bi mesûliyeke tarîxî li ber vê bisekine û dibe îcmaeke li ser vê merseleyê hebe. Ez îtîbar dikim va nûwatê hone çimkî enzîmê hukum û ehzab û û quwê siyasî û nizam çî tehewul dibin. Yên tehewulatê wan de çêdibe, darin tên ew lê camaat û merafiq û ebniye we yanî xubrat xubrat telîmiye narin. Ez vegerim nuqtake dîn na na bes ji kerema te ez vê kemil bikim. Vegerim nuqtake dîn heta niha Elmanya heta niha Elmanya dewletên Ewropayê hane mezin hîviyê xwe dikin meselen Fêber Max Weber dibêje, Dibê ez çiqasa hêvî dikim ku nîzama telîmî ey Elmanî bibe weke Emrîkî. Îzen îşkalê telîmî îşkalek bi zeman re qaîm e. Yanî kê hebe ye. Em hîro dest pê bikin wa çêtirî ku em siba dest pê bikin. Ev yek. Ê merselê îtîrafata û camiayê heta niha di kulliyet kulliyatê ê haneta tib jî li Ermînya xwendibe li Sûriyê nête îtîraf kirin ala fikra. Bi mane bi deha û bi seda camiat li Ewropa û li alemê heye heta niha tu darî dixericî û şadî wan neyê îtîraf kirin. Belê. Nuqta. Asayî ye weke ku tu dê xuyakirin karê hatî kirin lê ez dixwazim ser berawirdeke te bisekinim te got ku ez bi dermanekî diktorekî muxtesê zanîngeha Şamê ku derçûye jê. Lê ew ya nizane. Doktor mamoste ez pirs ez pirsek di vir de heye. Lêdwaneke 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 Zêna Elî heye ez ê bînime bîra te ku mamosteyeke di wê zanîngehê de dibêje şêweyê wan gotinê di zanîngehê me de yê ku li Rojava baştir e ji şêweya wan gotinê ya zanîngehên Şamê. Zanîngeheke temenê wê du sal bê Zanîngeheke temenê wê 60 sal bê. Kendî berawird tê kirin. Doktor mamoste ez ê vegerime cem te. Lê mamoste doktor Mihemed Reşîd eger tişteke asayî ye weke mamoste dibêje îro me berî sibe dest pê bikin weke tu dê xuya kirin ku dibêje dixwazê tiştekî ango fikreke aliyekî diyarîkiraw di serê nifşê me de biçênê. Jê mebest jê ne ew e û tiştekî asan e ku îdeolojîkirî jî bê. Nerîna te jî çi ye? Eger zanîngehek bi vî rengî were avakirin, gelo tişteke rast e tê kirin? Eger yekem hengav ku di zanîngeha de tê kirin danpêdana navdewletî ye û ew jî li cem me tune ye, we tê wateyê ku ew kesên di zanîngehê we de dixwînin nikarin ji derveyê rojava qevzekê an ku pêngavekê vavêjin. Spas. Mamosta wextê ku ez dibêjim muedlec îdeolojî ne mebesta me hemî ulûm edlicandinê. Na, tarîx û coxrafyayê, edebê, felsefeyê ne. Yanî ustaz behsa muqarene dike, Cumhuriya Mehabad berî 62 sala kaka û esrek bû. Di Kurdistanê hemû kî çar medrese tune bûn, Kurdistana Îranê. Çar medrese tune bû. Wizar terbiye hebû tune bû. Ka bes ji te bû. Na na wizar terbiye hebû tune bû. Esas. Di nêv wizarata de. 11 meha cumhuriyetê berdewam kir. Xweş e xweş e. Çêkirin wizar terbiye lê na. Mamosta navê heşt wizarete danî bû. Çi tê de bû? Wizareti dîfa bû, wizareti terbiye. Ev ne wizaret nabêjin wizaretê me dibê heyat. Heyat. Okey okey. Yani muqarene nabe, muqarene bi hingî nabe mamosta. Ew esreke, ew aneke bi di esrekî de ne. Em di esrê ewlemê de ne. Xweş e, di esrê ewlemê xwe nîzam neqetî. Yani xwe nîzam neqetî. Yani tim te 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 muştaqî wî nîzamî cem te. Nexêr mesela اتجاه المعاكس. Qesda me ez binêr uslûbê hîwarê. Yani nego tu ji min belkî tê teza tu sakî sahafî yî. Mebesta me ew muqarene nabe. Berî heftê salî a çi bû û aneke dinyake din ê. Ji xwe her nema tê guhertin. Ewaya gelek meriv gelekî ser bisekine. Lê ez dixwazim ser xana bisekinim. Ez dîsa tekîd dikim kes îtîraf vê şadî nake. Saz got em li Brukselê û ê Mujtema El Medenî ma wisa bi wila wê rojê bi xwe 14,000 munezematê Mujtema El Medenî hene tê munezematê xêr hikûmî ye. Tesîra wan nake tune li parlemana menşûr tê nîzak ev şixulê dewleta yî. Sistêma xwendinê sistêmê dewleta yî. Ez te nimûneke biçûcik bêjim. Ev 2006 hatime ez wekî dektor bûm du şehade pê re bûm. Hendisa Emara û hendesa medenî. Saz bû li camiakê li Polonya. Em hatin vir ji bo şehadayê biedilînin ku wela divê got mehedê bi dersa bide. Mehed. Zanî çima? Ji ber sistêma vê dê zimanê îngilîzî ê ilmî. Îngilîziya wî tune bû. Ya got ez doktor, profesor û ser mehedê talîbê û qîma xwe neanî şû camiyê. Yanî mebesta min jê wextê ku mero sistêmekî dideynê li gor xwe. Li gor wed'ê xwe. Evaya wed'ê wa tiştek tune. Wextê ku ez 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 muqarne dike bi neqeba nîzamê Be'es û vî nîzamê hanê îdeolojî ez muqarne dikim ez ilmiyê ji xwe her nîne. Yanî muqarne nabe. Yanî wer sifrekî were devehekî dê ber çirşirkekî yanî miskekî. Nabe her muqarne nabe. Ev dewlete bingehê wê hene muqewematê wê hene muessesatê wê hene ustaz. Yanî miro miro li ser vê tiştî gelekî rûnê. Yanî ilim ne hema wilo min xwend û xelas ne wî şiklê hanê ustaz. Yanî ilim evaya tiştekî ti eleqetê wê bi siyasetê tune. Lê evana bi zorê diheşirênin ku ilim û siyasetê bikin yek. Yanî tiştekî gelekî baş e. A jî te ustaz te behs kir te got wila ji bona mesûliya enkeso mesela Mesela hemûkayî na ti eleqetê yên kesên meselê tune. Ev haya selteteke weke ku ew dixwaze bike. Kaka na herî ku mektebekê bikin, kaka çilo muşareke bikin. Ev haya ji xwe her tune ne. Sifir in. Yanî enkese û ehzabê kurdî, munezemat û ehzabê siyasî kurdî hemû sifir. Yanî yek nahêlin ku yek biherike. Ew weke xwe dideynin. Û ne weke xwe ê ku kurdê min ê sûrî ku PKK ne. Na, ji Qendîlê ji war tê. Qendîlê ji wana, ez qiyadê wana navê wa bi tavî teqrîben nas dikim, yekî akademî tune. Siyasetek wana hat zane vî mujtemeyê tecrîd bikin, pera ji xwe re bişênin Qendîlê, bi çi şêwayî be? Mamosta belkî tu mutabea dikî wed'ê pkk û tektîkatê wê û dar û sazî qez mamosta ew nîzamek hatî nîzamek na na nîzamekî pkk hatiye. Em tiştekî eleqetê me jê tune. Esasê em em talî şexala me tê em netîceyê binerin. Ez nehatim tehîlata bêjim filan tiştî û filan gotî na na. Netîce çi ye? Netîce sifir e. Netîce ev e. Wextê ku ez bêjim PKK ne ku ez dijminê PKK min na. Bilekis wextê ku min heta aneke jî ez dema hiqûqê wa dikim, karê wa dikim, xebata wa dikim li Kurdistana Tirkî lê ti eleqetê wa gelek ji me tune bi xasten Meselê evê telîmî xwe meselê xwendin û mesele perwerdebûn evaya miletê me ji hev dû xistin. Yekî tişkî zê bêjim sas. Bes yekî mulahazakê tenê. Di wextê xwe de ez marksîst partîke çep bûm teban. Hîna ew fikir ser wana yê Markis. Markis yekî xêzanî yanî usra divê ku kesir rewabit el usra. Baş e Yek bes ez vê nuqteyê bêjim ev gelekî muhim e. Doktor Ferîd Yanî divê ku mesela perwerdebûnê yan usra divê ku bişkînin. Ûlû. Baş e Doktor Ferîd eger dengê me dibihîze dem baş ji ber kêşeyeke teknîkî ew jî birîna înternetê bû li Rojavayê Kurdistanê Doktor Ferîd nikarîbû beşdariyê li germ bike di destpêka bernameyê de. Doktor mijara me ew e guhartina sîstemê xwendina bilind ango Telîm Alî li Rojavayê Kurdistanê. Di stûdyo de jî Doktor Mihemed Reşîd dibêje sîstemekî ango ev guhartin pêngaveke gelekî şaş e bi tenê jê mebest jê leşkerkirina nifşên Rojavayê Kurdistanê ye. Û li aliyê min e çepê mamoste Farûq dibêje hingaveke baş e gerek em îro berî sibe bidin. Nerîna te li ser wê çendê çi ye dema ku sîstemê xwendina bilind Li Rojavayê Kurdistanê were guhartin, sîstemê ku danpêdana navdewletî heye ew jî sîstemê rijêma Esed e were ragirin û sîstemekî nû were cihê wî bê ku birwanameyên wan teleban ku xwendevanên Rojavayê Kurdistanê li tu welatekî îtîraf û danpêdan pê newê kirin. Êvar baş, beriya her tiştî lêborîn dixwazim ji ber net li cem me gelekî lawaz bû. Doktor. Ana jî heta ana jî yanî ji ber baran gel gelek tê û nêt li ce li li yanî li Rojava tevayî lawaz bûyî piştî ga Tirk ser me birîn û a ji Kurdistanê Rêveberiya Xweser ji me re anî. Ez dixwazim seranserî. Derbasî yekser derbasî mijarê bibim yanî em gelek li ser vêna axivîne û bi rastî bûye mijareke rojaneyî gengeşe dibe û tê munaqeşekirin li ser heme asta yanî rok nare ge nedwak tune ye ya hevdîtinek tune ye ya muhadarak tune ye ya yanî wek dibêje giftûgoyeke li ser televîzyonekê tune ye li ser mijara Dana û ser mijara zanîngeha. Ême nerînê me yanî diyar in û zelal in. Em dibêjin wextê gava ge sîstemeke perwerdeyê nû bê avakirin ya zanîngehekê nû bê yanî bibe ew ji dibêje ramanên xwe îdeolojî xwe li ser xelkê ferz dikin asmaneke hatine Dana nû ava kirin bi şêweyeke nû, raman nû, nû û wanayê zanîngeh. Lê pirsa sereke rast e nû rêya rast îdeolojiya xwe ferz dikir li ser xelkê. Îro wextê gava girêveberiya xweser hatibû dibistan me ne ava dikir zanîngeh ava dike. Ewana jî îdeolojiya xwe ser xelkê ferz nakin yanî. Yanî îdeolojî kimberî îdeolojîk e. Li wê dekê îdeolojiya Be'es hebû, li vê dekê îdeolojiya ew nav lê dikin yanî El Umme Demokratî ye û bê çi navê lê dikin ewana. Lê ji. Belê doktor. Weke xuya hîna kêşa înternetê nehatiye çareserkirin, dema ku were çareserkirin dubare vegerime cem Doktor Ferîd. Mamoste Farûq weke ji gotinê Doktor Ferîd jî hate xuyakirin ku pêngaveke şaş e. Îcabiyatên wê bi tenê ne ew e ku zimanê kurdî were xwendin ango nifşên me zimanê kurdî fêr bibin. Her dema ku dayik dibe zimanê dayikê fêr dibe. Rast e li Rojavaya Kurdistanê xwendin bi zimanê erebî bû lê di malan de her bi zimanê kurdî dihate axaftin û zimanê dayikê bû. Tê wateyê ku tu pêngav pêş nêxistiye bi tenê jê weke doktor gotî û mamoste Ferîd didê xuyakirin leşkerkirina nifşe ye. Dixwazin nifşek perwerde bibê dûr bê ji zanistê, dûr bê ji rastiyan. Ta bikaribe bi azadane ango weka ku ew dixwaze li gorî siyaseta xwe wiha bi rê ve bibe. Ka îcabiyet doktor? Mamoste. Niha binêr bi tefasîlê wê û bi emqê wê yî telîmî ez bi xwe nizanim ne ez şagirt bûm û ne ez mamosteyê wê derê bûm. Bes tiştî hanî ez zanim ez dibêm bi îtîbar nîzam çû û înşeellah venegerê jî Em bê hewciyê dibistana vekin. Lazim e tevgera me siyasî telîm bikira yê nekira ciz parçekî ji ji xîlafatê siyasî lazim e bikira karek li ser bişxuriyana ku dibistan vekirana û û û bê mana demî telîma a bi zimanê kurdî bikira û bi nefsel weqet mersela hemlatê munasara û heşed û ew çêkira ji bo îtîraf bi va şehadana û bi va bi bi vê dibistan û bi va xwendinê bata kirin. Lazim e tevgera me wanî bikirawa. Nekirin ev tevger. Mersela eno bîdaî û nebîdaî û sifre û nesifre ez zanim ku wexta îtîfaqîya hukm yanî îtîfaqîya hefteyî a hukm zatî wê çaxê nîzam nîzamê Iraqî ew Cigerxwîn rehmetî wanî bû muderisê camia. Di bîdaya yên teşkîla hikûmetê li vê derê li ew camieyê de Nûr ew bavê zana, bavê Nazê, bavê Nazê wanî tedrîsî camia kir. Bê mehne û heta niha ev Doktor Ferîd Se'dûn bi xwe jî dihûnî pêr li Îmarata hat, yanî wê demê li Îmarata hat, li Îmaratê tedrîs dikir. Û heta niha li Lîbya jî, li Cezayir jî, li Xelîc jî hîn mamosta ji ji Sûriyê û ji va derê dibin li werê derê tedrîs dikin. Mersela nîzamê telîmî ev nîzama ku wextê dixwe ava kir tu bi hewceyê taqat û îmkaniyetê dînê yî. Ez hêvî dikim şûnê ku em bibêjin ev ne biborîn. Şûnê ku em bibêjin ev va ye û ev va ye û ev va ye yanî em hêzên xwe ser hev dikin em karibin çawa ev tefkîr ne tew bira tune bê jî bira telîm jî tune bê tefkîr. Va tefkîrî hane bes pê fikirî ku yanî dibistan were çêkirin, unîversîte were çêkirin, taqat yanî hêzê kurda xwe bide ser hevde bi ca yanî bi mana camiakê ava bike û dibistana jî tezîz bike û wana jî dex yanî em mufredatê me gê bi erebî nin. Yanî bi mana kewadirê telîmî jî bînê Baş e, baş e. Li vê derê ala fikra erebî, erebî ketê, ketê xûnî miletî me ye. Baş Li vê e. derê, li vê derê ev sê çar mektebê hane ku erebî rakirin kê bibe zimanê minhacî kurdî dinya xirab hebû. Ji ber ku erebî keno bes ereb tenê îtiraf pê dibin. Ê me em munadil in. Xelkî me xwedê dozeke ye. Îtîraf jî ew xwendin jî heqekî tebîî ye bi zimanê xwe bixwe û kîja zimana jî bixwîne. Û ev ferdê zimanê erebî jî Yanî ferdekî siyasî ye ne ferdekî ew e. Dibe em miqawema vê jî bikin û em dîfaî zimana xwe bikin, bi zimanê xwe bixwin û li alemê gişkî jî bikin emir bikin bigihîne ber emir waqiekî ku xelkê me danzdeh sal ne heyt sal ne bi zimanê xwe dixwîne dibe îtiraf baş hata bibe. Baş e, baş e, baş e mamoste. Ji ber ku ez beşdariyê bi bîneran jî dikim, Biraderek bi navê Efrîne Birîndar bijê vê pirsyarê arasteyî mamoste Farûq Hacî Mistefa bike dibêje, Ev sîstemê ku hatî ferzkirin Rojavayê Kurdistanê di rêbaz nayê xwendinê de navê Kobanê ji bav û bapîran ve dema ku Kobanê hatiye avakirin Kobanê dibêje di rêbaz niha de bû Eyn Ereb serê kaniyê bû Ras El Eyn her navekî kurdî di rêbazên xwe de kirine erebî Bijî eger dikaribê bersiva wî bide. Ez berî berî tu bersivê bidê mamoste. Doktor Ferîd li ser hêlê ye dubare hêl vegere. Doktor dumare dem baş dikare berdewamiyê di gotina xwe de bike. Doktor Ferîd. Ha, dengê te hat. Kerem ke doktor. Dinê de heye nizam bêzdiyan kudekê bes daxilîm ser pêwîstiyên zanîngehê yanî ji bo ku yanî ev ev mijaranê xweşik zelal bi. Gelo kes derbasî hundirê va zanîngeha bû yanî jimara xwendevanan tê de, jimara doktoran tê de, jimara akademiyên tê de, pêwîstiyên zanîngehê ê zanistî yanî wek mexbera Yanî anaka vayê kuliya top vekirin girêdayî ê wê lê yan tedrîbata bikin emelî tê dibikin. Gelek pirs hene li vê dengê mero li ber disekine. Yanî wextê gava zanîngehekê ava got pênasî nema ew pirsgirêka mezin e ji ber hûn li xwe dirin hûn dibêjin em bonî li vê dengê rêberî xweser û federaliyeke pênasî pê tune em bonî kiyaneke em riweqe li vê dengê. Lê ev zanîngehanê wek zanî Yanî wek avahiyeke akademî ew pêwîstiyên hanê tê de hene were tê tune ne. Gitilê me re em ê nimûnakê jê bibin Koleja Zimanê Kurdî. Koleja Zimanê Kurdî çend kesên bi spor xwedî bawername yanî doktor bin, profesor bin di vê kolejê de ne. Yek jî tê tune ye. New yek jî. Temam. Hetanî hemî Dêwêne ne Sûrî jî ji derve anîne danîne kirine Hemîdê vê kuliya hanê. Adî tir çend çend xwendevan tê de ne yanî tu ana muqarene bike û çend xwend yanî ê ku herin zanîngeh anaka girtine hemberî a Fatê xîne yanî Fatê di di wextê bêjin rewş aram bû di 2014 de Devan tê bû. Ana roja îro navbera 80 hetanî 10 hezaran tê heyî li Hesekê. Temam. Di koleja zimanê Kurdî di li vê de ki êgî îsal têrçûyê îsal 45 hebûn. 45 heb. Evana êgî bûn tê bûn qonaxa dawî sala di duwa û ji ber ki êwana li cem wana sîstema têrçûyê du sal e ne çar sal e. Fe ê Êk sala di dua bûn û bi dawî anîn xwendina xwe 45 hebûn. Êk îsal ji nêv re navê xwe nivîsandin û û bûn xwendevan li wê dekê vegere 35. Çima baweriya xelkê bi di zanîngehê nehat kek par 45 heba navê xwe danî li wê dekê gerek îsal 450 dabana ji bo ino rê girtîn li ber wana herin zanîngehê dewletê ya herin derve bixwîn ya wilo wana Û wêjin yanî êno ev zanîngeheke kurdî bi zimanê kurdî ji bo tor û wêjeya kurdî ji bo dîroka kurdî ji bo her tiştê kurdî. Çima miletê kurd zarokê xwe neşandin vê zanîngehê girêdekê bixwînin? Wek min got yanî çîroka Baş e doktor. Alî Baş e. yanî Baş e doktor. Doktor. Axir dawî dawî nizê bêm cem te mamoste Farûq. Doktor Mihemed Reşîd ji ber wext gelek nema dawîn gotina te di vê mijarê de tu dixwazî çi ji wan aliyaran bêjî ku hewl dane sîstem biguharin? Yanî anha rejîma Esed her demê ez bi sîstema Sûriyê demê bi Osnê demê. Lê mesaîlê nezerî û îdeolojî her ne muşkil e. Mamoste ev haya bingehê jê nazanî. Merhela sereta, merhela edadî, merhela sanî. Lê ev nîzama nayê guhertin. Tib û hendese û ilman çi wê bê guhertin? Her ew dimêne çi nîzam were. Înşellah diktatorî be, înşellah Esed be yan xeyrî Esed be. Çi hikûmeta întîxalî be yan jî çi hikûmeta wetenî be. Mamosta ev tiştaya ji bona mesleheta milet e. Lê mesailê nezerî hingî wextê ku destûr bê danîn, ev xalana hemû çike destûrê tê danînin, îtîraf bi kurda dibe, perwerdebûnê dibe, hiqûqê wa dibe, çi hiqûqê me hene, çi hiqûqê eqeliyatê tir jî hene. Ev mesele hanê çareser dibe. Gelekî bi hesanî. Weke sal behsa hikûmzatê kir 1970 Kurdistana Iraqê eynî bi wî şêweyê, bi wê sîstemê. Bawer bike ji xwedê ez kuliyê bûm. Em teqrîb evana not mamoste ne, not mamoste kuliya hikûmetê ne. Carekê muerîdat nivîsan ji bo lazim bi zimanê erebî nivîsan. Em heşt mamoste hemû Kurdistana Iraqê ne, Kurdê Iraqê ne yanî. Me nikarîbû em tercûmayê nadin, me banê tila başî kirî. Me van talibekî kirî me xweş bi kurdî nivîsandî. Mamoste ava ne kêmasî ye. Eva ye wext wê hene. Lê em aneka hemû kî zankoa çêkin û zangeha çêbikin û ustad behsa Bavê Nazê wa kir. Bavê Nazê însankî akademî ye, şehadeyê doktora pê re heye. Saziyê tir jî hemû Baş e, baş e doktor. Ji ber ku wext gelek min re me, mamoste bersiva bersiva wî kesî bide. Pirsa û Kobanê û Eyn el Ereb û Ras el Eyn û Serê Kanê rast e ev cî rexneyeke mezin e, ev şaşiyeke mezin e, şaşiyeke Tarîxî û wana bi xwe jî beyan pê derxist û îtîzar jî ji xelkê kirin û heta dimnî telîqatê hane beyanata de min dî ino kesê hanî ku şaşî jî kirî li Efrînê şehîd ketî. Baş e. Ev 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 tiştê hane ku bi rastî ê eydolojî û ev mersela te'rîbê yanî hîfaz li ser ew yanî parastine wan navê wan erebî Ew ya şermeke mezin e, ez jî rexneyê wê dikim, lê ez dibêjim em Kurd hemû li dibe ne bi bi yanî bi teamulekî îrtîcalî bi vê qedî re were kirin, dibe bi rihekî bi mesûl were vikirin. Tewzîfê siyasî ji vê meseleyê re ne gerek e. Pêşeroja wan kesên, pêşeroja wan xwendevanên ku niha di qonaxa amadeyî de ne, li wan zanîngeha wê çi bê? Çunke doktor da xuyakirin ku kes razî nabe zarokê xwe bişêwa zanîngeh. Ez nizam ê doktor ez îşê min doktor tune bes ez dibêjim ku wexta nîzamî ev nîzamî behs berî du sala me ew qismî luxel kurdî ye di telîme luxata vekir li camia Şamê wê çaxê misabiqe vekir hema ku kî kurdî zane bire were tedrîsê bike bi seda jî miletê me çû xwe xwe çû îndîmam kir û şadeyî standin ne şadî mehedê ye jî û ne şadî îcazê ye jî Û ne dîrasat ulye û ne tiştekî. Dîsa bi sedan xelkê cuda. Eno miletî me dixwaze bi zimanê xwe bixwînê. Baş e. Em dibe vî zimanî biparêzin, va zimana kesatiya me ye, Baş e. hewiya me ye. Doktor Ferîd dawîn gotina te? Xwedê xweşi bike deng nizam bê mijar çawa çêbû gotin ser çi çêbû bes em ê di nerîna min de ji bo di ev çîroka esas ba karîbûn zanîngeheke fermî vekiran zanîngeheke bi ra vekiran karîbûn şaxek ji zanîngeha Amerîkî banyana li vê dekê vekiran ya bi danûstendinê wana dîplomasî wek ew dibêjin konsuliyê wana li hemî dera hene Lê yanî karîbûn ruxsetek ji camiak Rûsî banyana, camiak Ewropî banyana, camiak înşaellah ji Malîzya banyana û karîbûn camiak li vê dekê vekirina camiak bi ra fermî bi kadirê ne akademî li xwe li xwe lê bigirin zanipên sibê pêşeroja navê misoger be. Ev tiştaya nekin ji ber wextê gava ku ew zanîngeheke fermî vekin pîvanên wê nahin. Ew pîvana li gor kêfa wan nayê ji ber wilo jî vê zanîngeha hanê aneka didin pêş. Em em pê ne em naxwazin ku zanîngeheke kurdî hebe bes wextê zanîngeheke kurdî hebe gerek bi re ew zanîngeha zanîngeheke navendeke zanistî akademî kurdî be. Ê em doza vî tiştê hanê dikin bi rastî. Spas ji ber. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Ferîd Se'dûn mamoste li Zanîngeha Feratê li Hesekê û gelek spas ji bo Doktor Mihemed Reşîd mamoste li Zanîngeha Selahedîn li Hewlêrê û gelek spas ji bo mamoste Farûq Hac Mistefa berpirsê dezgeha Berçav ji bo ragihandin û azadiyan ku li stûdyoyê li gel min bûn. Gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanên me bûn ji aliyên ve jî her şad û bextewer bin.